Ev 4 sal derbas bûn li ser vê şoreşê re. Berî vê şoreşê tiştekî me tune bû. Em bê her tişt bûn. Anha em bûne xwediyê her tiştî. Her tiştê me çêbûye, hêzê me çêbûne, yekitiya me çêbûye, me saziyê xwe ava kirine, me welatê xwe xweş kiriye, me dest pê kiriye, em ê welatê xwe ava bikin û em li keskî guhdarî nakin. Û û a nerîna Beşar nû bikeve ve ser dewleta dimîne û ser aliyê hêza şoreşa Sûrî de pê pêş dikeve û pêş dikeve û va yanî hêzek eskerî çêdibe, tedrîbek eskerî ji wan heye, dewletê ecnebî pê radibin. Em bi hêvîn in û Beşar bikeve. Bes in û a ketinayî ser dîsa dibêjim ser dewletê ecnebî dimîn. Em dixwazin miletê me yê Kurd fêdê bikin ji vê tecaribê û neyên xapandin. Demê pêş de him bi him inşallah wê şoreş bi ser keve û hêviya me ew e em bigihên mafê xwe û heqê xwe li vê dekê bistînin û navê me dinyê gişî bera bibe. Gor nerîna me heta ana gor ev 4 salê tun ketin sala pêncanê ti taraf nikare hesim bike vê sewra şoreşa hanê ne muarada û ne nîzam. Lê hine etrafên duwelî xurt hene ew kîjî îro wek bêje saheb qarar in û ew ê tehekemê qararê bikin û ew ê gor wek bêje daxwazek bikin li Sûriyê wê bibin. Em hîn negihane ti ti hidûdî. Em yanî çi qeysî pêş kevin DAIŞ me paş vedigerîn. Em pêş kevin me paş vegerîn. Em divîzin dibê li aliyê Rojava wilo bûyî li aliyê Rojhilat wilo bûyî filan derê wilo bûyî yanî em ne saxan û em ne ji miriyan. Em di wê navê de wek masîkî nav avê de ne. Em nizanin em yarin bin behrê bi ser kirin ne bi ser avê kevin em jî nema zanin. Û ev 4 sal derbas bûye neyekbûna me ew hiştî ku şoreş heya aneke nege serî. Got miletê Sûrî bi vê şoreşa pîroz rabû, şoreşa rûmetê ye, şoreşa azadiyê ye. Ji deqîqa ewil de Kurd jî beşdar bûn di vê şoreşê de ji ber ku Kurd jî beşek in ji gelê Sûrî. Ev şîro ev şoreşa pîroz de gerek miletê Sûrî tev de hîfazê li ser yekitiya vê şoreşê û van rikebera bikin. Mixabin dest gelek ketin nav wan di van qonaxê dawî de û bi taybet ev DAIŞ divê em tev de bibin yek û destê xwe bidin rikeberên Sûrî ew jî alîkariya me bikin ku em vê vê bobelata mezin ji ser xwe bidin alî.